Mamê Temer di salên xwe yên borî de winda bûye. Nav dilê xwe de çûye. Ber çavê wê masiyên nav çemê gundê wan. Çûye emrê xwe yên cahîliyê, yên wextê gundê xwe de ciwanek xort û dînemêr. Li ber tanişta wê zarok xwe avê diden lê belê ew ê hay jî nîne. Gel dengê çipîna avê hişar dibît. Wê gavê ew xewna wê, xeyala wê difirît. Ji bo me ew cihê lê dibêjît kî der e? Gundê Şervîna me. Êre Goliya Çaliyê ye. Ez bênê gundê Şervîna Goliya Çaliyê. Genc bi xwe têne ta awê şix hetê germa da xêreke ezîm e. Yanî her sala av kêm in. Em gel Mamê Temer derkevin rê diçin bo ew gundê wan yên sih-çar sal berî niha berdayne. Gundê me gundekî qedîm e. Bab û bapîrê me yê tê de bû. Ew e 900 sal e gundê me binemala me tê de bû. Tarîx me yê te Dihokê, Dihokê. Xuda wekîl ha. Xwedê gundê me esas bi xerîb û jariyê de hate berdanê. Ez bi te rastê bin, dilê min hate kinê her du lawa em feqir û jar bû ne gundê me tinê. Me çi diger kes nebû. Teyare tata me tor torine me me îcar nekir. Gundê mezinê gundê me rabû. Gotî de çine xwe re hizmet sen bide meke gotî berden ne tê de nebin. Erê la ewe mizgeta mizgeta Mela Mustafa Barzaniyê hatibî çêkeni we mizgeta Mela Mustafa Barzanî. Xwedê xidme ser vê kire kurekî zî sot mizgetî da çêkirinê yani mizgeteke xwe ji bo Xwedayê kirî qurbanî wî bim qurbanî Mela Mustafayê bibim. Mamê Temer Her gavê ji bo me dibêjît ew derene kî derin. Her gava dibêjît rondik çavê wê tije dibe. Êre bêne mala dêwanê. Ewa mal in. Ewa mala dêwanê ye ha êre. Ewa ji mehelay bû ya kiçokan bû di sê malay bûn bêne mala dêwana. Mala dêwanê ye. Îca danê bike bela. Gundê me mehela me ye. Dê xaniyê xwe nîşa te da. Êre gera guwan de ye. Kilîl daxe. Bîra wan dehne kiriye. Arê ola min bîra êre kiriye. Kudum nekiriye hat bîne hemî. Ewa ewa hê ewa xaniyê babê min ha. Babê min çi xaniyê da mezê vera çîne lê estîn hê ewe ya ha. Ewa xaniyê babê min ha. Ez de ya babê min. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sana vera. Belê, ew gunde gundê me ye, her çiqas dûr be jî, em neçinê jî biçinê jî, ew gund gundê Kelîta ye. Gundê Kelîta girêdarê bajarê Cilemêrkê navçeya Rûbarokê ye. Ax wêran wêran o xirabo gundo Ax wêran wêran o xirabo gundo. Li te barkê Ax lo bejna bêyê Lindo Wala heyvo mixabin şîna ximşano mamikano xezala lê xwînê Ax kewo poro kundo. Esselamu aleykum. Ewe xaniyê bavê min e, ê bavdirwê min e, canê dayê bavê min î, mehela min, hemî çend hefer rehma Xwedê malerê. Aynê divê çi payîze servedatê lo vê dinê. Wala divê ezê mala bavê min o nêv şev û rojê sebra min nahê tinê. Aynê çawa zeriyê gundê me hemî rabûne Ax be karê şikêrinê Wela dibê were bina Xwedê rabûme xeman û helgirtinê Ax lo ronkano Ax lo barandinê Belê we serka beja bilê rake heger bê me lor ber kuştinê Ax de wêran wêran lo xirabo gundo Ax lo li te barkê lê bejna bilindo. Belê min ê ser heyva mixabin şîna xivşan û ma bizan û xezala ax lê xwînê kewo koro kundo. Belê êre êre cê bêrîwana şiwanên me bûn. Erê wela cê xêberê heywanên me bûn lê ca bêrî 20 bêrî lêre da pez û doşin. Xêbereke qedîm bû cê şiwan û gawana bû seberê heme da rûnê mihîbet ciwan bi xwe. Ev xwezeke wî zamana hemî genc bûn, hemî qîzike bûn yê gund de, hemî jinê aqillî hebûn, kiras û fîstan beza bi xwe mihîbet ciwanê kir gote Hecî Sîstinê da nisîheta kes, sohbeta kesin bêyê gundê me hemiya camêra kewne diyê bi xwe mihîbet da nanê xwe da çayê xwe da Sohbeta ker lêre lêre dibêjinê dolab benê dolab benê êre dolab benê dibêjinê. Ew bere eynî berê şiwanan e dibêjinê berê şiwana ê qedîm e ê zemanê kevn nabîne. Hemî cihê hevirgê şiwanan rûniştine xwarê pezda li meydanê kom bîtin lêre ciwan da şiwan û gawan bêrî hemî ez hejmêrin û heywanê xwe xwedê kevî zemanê hemî mirovê baş bûn îmandar bûn diro nebû roj û nêrjê xwe dikirin digirtin nisîhet hebû taze mirov nêwêrî ger kes biaxivîtin. Heku mirov gotê ma xenî tî xeletî naxwin zemanê ku ma got çi dîtiye wela me çi nedîtiye lê genî. Ez tixmir gêgenê me şaşê xwe yê xelas kiri pê dinyayê ve me çi xirabiyê kes nekirine wela gundê me qedî me hendî tu dibîne ha çiya û çiya xir a qarê kelê te hê dibîne ew ê tene rezê me ne ha ew rezê tu tal ve rezê bavê min ha cî ormanlixê hê dibîne ew ê hene yê girê hê ew girê hene hê girê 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 wê ve wê ve ha toprax sepestiye. Yê me ye, yê Hecî Selîm ye û yê Mola Sofî ye. Ewa dara ormanê tulî birînê bû mazî pê etat. Me bi xwe mazî dikirin, dibirine karwanê Egîdê Sêrtî ta dikirî. Hemî parekî baş wergî rojê 20 kîlo hindeka dinan, 3 kîlo dinan, 10 kîlo dinan, 5 kîlo dinan. Mazî bû. Bereketa Xwedê hebû. Te lêre dehe cotê digel min kiribane. Rizqê mala te pê hat. Bi ga cot dikir. Çi dîrektor nebûn, çi mana coxîn çê dikir, gêre dikirin. Zemanê bû, xoş bû. Dinyaya serbest bû, çi tirs û birs nebû. Çawa zanîn. Îca hindek bawer nakin. Xwedê hindî a xwe din bo te kiri. Xweda tu pê agahî meleketê semilê te semilê min. Dirok bî tê zanî hindeka şerm dikim bibîm. Yanî nabîm. Ez bo te rastê bêjim. Çim mezinê edaletê nîne. Mana bibê kurotî, xeletî, mamkanî ne bi kuştin û girtina, ne bi kuwêt, bi nisihet. Bu hinde şirin. Ha? Tu bu piyemê hinde şirin. Vallahi piyemê şirin in. Bu? Vallahi piye. Hinde şirin. Ha. Çand tu may bêjin. Vallahi bêjinê Xwedê du heyekî pey û te rismê min dît bona simbêlê min wêrê hêbûn. Min çi xişî nebûn. Heqî çûma molekê da bin. Te hatiye çi? Kuro baba ez bi keyf hatiye malan got. Mamo min çi şolet xirab nekirine Xweda sipê agah. Nisîbê xwe ez pê razî me şikur bo rehma Xwedê. Em li hebû te jinkekî binê tê qebûl. Ez qebûl kem erê willa mala te ez hêşta. Min he çowende hey hey. Belê keserê min nabîte Xudan. Ya güre ya şık ku ne gotiye 14 sal ya bînim. Ez ê berra Xwedê hatan mirim. Bêcinî nexweş e nexweş te çend hema Xoliseriye te. Xoliseriye xoliseriye jî ver. Xoliseriye jî vertir e. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Hey! Oh! Hey! Gıdı gıdı gıdı. Keyfamız zor pazıtı. Pazı gündü ya. Salon. Gündü gündü pe pazı hoşa. Yani zor zor hoşun. Ne gündü metini ola ya. Pazı ki mübarek çubarka. Aku paz nabi. Gelî temaşanan heta mirov neyte cihekê, neşte cihekê, mirov nizan ku li derdê wê miletê, wê gelê, wê gundiyan, wan welatiyan çi ye. Wekû bêjin Sureycayê dest pê kir, em hatine gundek ew e 40 sal e wala bûye, bela bûye, xira bûye, agir berdayînê de em hatine ew gund gel gundiyan. Rastî ew tiştê em bihên û mejiyê me liqî. Ca em niha guh denê de bila ew bêjin derdê xwe bo me. Mame Abdurrahman, ka ez çand sal ew gunde we berdayî? Ve 34 sal me berday. Ez 4 sal ew hûn çand derbas dikin derve? Vallahi hawt û mecburiyet xwe da em bêçariyet xwe da em ê derbas dikin. Çi çarê me nîne. Em ê çi se erdê alemê erdê alemê me xanî berê se çêkirdî we hêviya destê xwe hêviya şolê. Werinê gelê dayika were. Were were. Em hot û çarê tiştekî bin ku devlet yardıma me biketin xaniya bo me çêket yardımê bide te me. Devletê bu zamanı millet feqîr bû wekî nûke nebû ku bibe dê çi hey xwe miracaata xwe ketin em çûn me abuqat girtin abuqata bû hinde mirovê me ew ê yaşê wan bigirît 75 nefera yaşê wan girt ku tazîmatê bo derbêxin tazîmat bo derneyêxist tazîmat bo derneyêxist xudanê biçûka bûn xerîban bûn hot û perêşanên mezin bûn. Bu ne deyxistin çi gotin? Walla gote yaşê wan ê nagirîtin ku bo derbêxin tibiya 45 saliyê derbas bibin çine 50 saliyê ew ê emrê wan 50 sal bît tazîmata hindek hat 35 ya hindek hat 20 ya hindek hat 50 yê zor hate tazîmat 56 milyar pa hatin. Hingî wekî nûke nebû ku milletî pêşketî bî millet hemû şola bizanî Rêka xwe nezan. rêka xwe nedizanî îca sera vê dê hol me hate ve. Nûke gundê me şê xira bû. Navê te bi xêr. Navê min Gewer e. Gewer? Gewer a. Nûwê min Safiya ye Tirka belê wekî dî ez gewer im. Min di Gewer e gewer Ero la e. gewer e bûk mal gewerê nayê kî ji mal daye geweriya wê co. Çi? Xaleta gewer. Belê. Ka tu çawa ni baş î? Xwedê ya baş im, Xwedê ji te razî bî. Xwe ya bo min diqe eed bî, tu biçûkê min xwendane bûn, biçûkê min ê bi xwe xwende. Ez e baş im. Peki. Ewa min e bo Ser vê heyatê, ser vê dinê te çi xweşî? Min hoya dîtib. Xwedê ez ho şan bûme, bêrî bûme, gawan bûme. Du qûna malxê xwe we min bi xwe hatim pîçek ez nokê hatim pîçek ez a se ew bû rehet bûm. Xwedê teala bo min derkey kir û ewla baş e biçûkê min yekê bûye hemşîre. Yekî Doktora hote yê xwe. Niha kul derdana de hişte te da xwendinê jî. Erê willa me dane xwendinê. Ewla yek 22 sala min ê da xwendinê Xwedê nedikire tiştek. Ço belediyê ku da bikene tiştek Xwedê nekire tiştek. Erê willa vê ew ê wê rezîlê Xwedê min biçûkê xwe dane xwendinê. Xwedê seca han û gotî dayikê an seca gotî em birsî bin an me pare nebûn me ew nebûn. Belê bi xwe xwend şukur wê ca duwê willa yekê bûye hemşîre yekî şi Yê tu zîlî ho berê xwe diket. Yekî ji camêrê xwe dê 20 sala xwend yê çe boşî. Belkî xaleta gewer berê wextê tu gunde mezin bî an? Erê wala ez a li wî gundeyê mezin. Xweda ez a dû babê xwe hebû bo maloka, bo çilî, bo resê, bo bêriyatiyê şiwanî ma kiri. Belê. Şiwanî ma kiri, gawanî ma kiri, bi xwedê xirmê dikiri. Pêşta wextê ji te nexweşî çine şer çine ew gunde xweş bû. Erê bi xwedê xweş bû ma em xudanê heywanê xwe bûn, xudanê çariyê xwe bûn, gêra xwe me germê xwe dikirin, genim me bi xwe dikirin. Em baş bû. Me ew kî berî pişt em bûne mihacir wê ca mihacirînê me çi em nedît. Metê navê te bi xêr? Navê min Şekir e. Şekir. Belê. Şekir gewer çi navê xweş maşallah. Dayika Şekir. Belê. Dayika Şekir. Çend çi xweş çêbû. Meta Şekir, xaleta Şekir. Em çi bêjne te? Keyfa xwe be. Çi dibêjne te milet? Milet bête min mete, bête min xala hemî bêne min Nebêne te Şekir. Baba hebêne min Şekir. Şekir şerbet. Şekir belê. Wextê we gundê xwe hêlayê tu jî lê nebû. Belê. Çi çêbû we gundê xwe hêla? Çi çêbû Xwedê em hez şiyana gowan bûn me te gund xirab kir gund em heme helatî me heywan û çavrê û biçûk û şekirî xir me hêlan û biçûk qutar kirin û maliyetiş me heta gund da hêla em hela edê em helatî çayên he şekirî hata hatîn û gund edî gund xirab kir dana wê agir berda xaniyê me xaniyê me diqat bi heme zanin agir berdoy. Şima bûne ne agir e. Erê lam şima bûne ne agir da. Hindê xir mesela me erd cî me zor min şey hebû. Peki êdî PKK tifek dana gel dewletê pêk hatin êdî tê keyfxweşî çêbîte. Mesela niha daxwaziya çi ye gundê we sotin agir be hebûnê ew 35 sal e 34 sal e hûn aware bûne. Hûn çi dixwazin bi we çi bike? Em hez ke dewlet Madem ki dewletê ev çözüme dana bîtin, çêkirdi bîtin, dewleta me Xuda mezin e, dewleta me mezin e. Ama devlet yardıma me bike, xanîberî me bo me yardımê bidete me, bo me em bînin ser gundê xwe, gundê xwe ava keyn we. Em teşekurê dikeyn, ev çözüme çözümeke baş bû. Her çi nebîtin şehîdên me gerdiya bes birîndarên me 460 nefer e. 160 neferên me gerdiya hatiye şehîd kirin. Devlet tibiya berê xwe bide te me yardım me biket. Wila nûke keyfa me ya xweş bû ku şerê rawestayî em ê serbestî deyne gundê xwe û key ev deyne gundê xwe û em ne têran bêyîn û ma çend bû em nehati û sero wê hindê nexweşî bû. Sen Tirkî biliyor? Na wila Tirkiyê nizamê berê. Tirkî nizanê ne? Na wila Xwedê Tirkiyê nizanê. Peki bu te çi bike? Tu hez ke devlet bu te çi bike? Xwedê ez hez kem ku rêk û berên me xweş bibin û ku bo me cadên me xweş ken û bo me ku tiştekî we tu hebî. Bo me îlacekê bo heywanên me, Xwedê bo bizinên me, bizin hemû dan wê nexweş in û bo biçikê min tiştekî bike, bo gundê min tiştekî bike tu keyfa me da xweş bibî tu. Îca çî dîş nizanim Xwedê hendê. Dîsa ji tu dibêje hin dihe kul derd me kêşayne, hin dihe me dîtiye, dîsa ya Rebî şukir çêbû ew aşî bû aşîtî. Erê bi Xwedê me ya dîti, me nexweşî zor a dîti, bi Xwedê nexweşî me ya dîti, em ê dibe teyarê helate çet kuna da, Xwedê di camê ra ji be wan em ê di helate. Em ê di kuna da bûy. Biçûkên me an seca di birsî bibin, tiştey nebû, bideynê, bixwin. Erê wala hem min xirê dît. Em ji hez kên bo me tezîmat bêto, em hez kên bo me rêkên me xweş kin, em hez kên bo me yardima bidene me, em hez kên cihê me memleketê me xweş bibîto. Xanî berê xwe çêkeyno bo me tiştekî ve to bikin tezîmatên me derkevin ku em ji xwe bişên şolekê bikin. Xweş ya di nexweş çi a derbas? Wellahî nexweşî min a derbas kirin. Xwedê rojeke xweş min nedît. Hîç. Ev serê çiya we bû, ev muhacirînê we bû. Ne, ev wetendaş xirta to bû. Yê taze çi insanetî nemaye. Heku mirov baxwîno ke ez Abdurrahmanê taxwit hemî dê bi maşolê tanine ev se eşola taxwin. Nûyê mezin çi bo feqîrê nakene. Yanî tî hati tu su serê me bê ser çav tu bo xatira milet tu bo temelekî tirê na tu bo xatira wetendaşê gundayê hati gundê ne gundê me kelet vala bûne bi tun gundê her kariye hemî vala bûn malxira bûn muhacir bûn gencên me mirin gencên me şehîd ketin teyarê li me da topê li me da yê derê ve her li me da yê derê digot ku mirovê hikmetê ne hikmetê gote me ku mirovê pkk ne em naza agir bûn ne agir dabûn. Ula me lê da çûne xwarê bi xwe. Ema xweşa babi ev gunde neberdaye. Heyekî ji me ev peze nebû. 1500 serê peze vêre me rû bizinî morkirî bû. Min bêjî cihê bêjî wanê me nişate neda. Hemî cihê xêberê heywanê me bi hemî çûye ber rehma Xwedê. Pêşta çend pezê gundê de hebû? Pêşta walla 1700 ser hebû, 2000 serê peze hebû, 200 çavrê hebû. Kêl û gav, mal hebû di cotê ga, çar ga, pênc ga, neha ga hebûn. Can bi xwe dikin me serayê tene xil araziyên me ne dê me. Nanê me em 13 roja lêla karwan çûne Şemzîna me ne bo sed kîlo xwe çi rêk û bar nebû. Yê da bi kurê min gurgî xwar, yê da bê wela pîremêrê min nehat û hirçê xolê da, yê da bi dawara min tevke bû. Xwedê hal mala me kereke. Hal mala kere kere bîrê yekî vartir.